Belê, ên ji gel ev xêr hatin ser çiva. Cara duyemîn ez qesta bajarê Qamişlo dikim. Em jî hatine ji bo bîreweriya sedsaliya damezrandina bajarê Qamişlo ka Evînê û dîmenên balkêş em hindek cara dibînin, hindek cara em ahenga digerin. Lê ev e adetê miletê Kurd e, gelek şehîd hene. Em nika ji li ser gora Xwedê jê razî Mihemed Şêxoyê û silav li giyanê hemî şehîd Kurdistanê. Xwedanê hunerekî mezin, hunerekî mezin pişt xwe hêlaye. Em ê hatîn ji bo hindê em bîreweriya sedsaliya bajarê Qamişlo sax bikin înşala em bişin xizmetekî mezin bikin. Ji bo gelê Efrînê, Serêkaniyê, deverên dîtir dixwazî çi bêjî? Belê, spas bo Xwedê destpêka me hatina Rojava stranek ji bo gelê Efrînê min ê çêkirî. û me yê belav kirî li ekontê dixwe jî stranekî gelek xweş ez li wê barê min gelek hunermend ji ew stranê gotî înşallah eger derfet hebe sibe li ahengê li bîreweriya sedsaliya bajarê Qamişlo de ew stranê jî bêjin înşallah gelek.